Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya, carek din hûn bi xêr hatine bernama Panorama Çarpel Medyayê. Di vî bernama ha de em ê dîsa behsa Lozanê bikin ku Lozan 100 sal e wî temam bû lê hê jî dê çiqasa dewam jî bike em nizanin heta Kurdistan bigihîje azadiya xwe dê Lozan jî wisa berdewam be. Me wek Çarpel Medya ew kiribû ku em heta ji me tê em ê di vî periyodî de heta dawiya salê bi bernameyê taybet ya jî bernameyê rojê pêncşeme wiha em ê behsa Lozanê bikin di wî peymanî de ka heta niha çi hatiye serê me, pêşeroja wî çawa bûye, Lozan bi xwe çawa bûye û piştê wî Kurd çi jiyan e em ê behsa wan bikin lê pêşiya ku em bigihîjine bernama xwe hûn dizanin îro nehemîn salvegera jenosayda Kurdê me yê Êzdî ku li Şingalê ji aliyê Daişa terorîst bêxweda û bê çiqasa ew keye ku meriv dikare jê re bêje êrîşê ser Şengal û der û dorê wî kirin, bi hezaran Kurdê me bê guneh qetil kirin û her wiha dîsa bi hezaran keç û jin û keçê me revandin ji bo xwe xistin êsîr. Xeyn ji wî jî bi hezaran dîsa Kurdê me Êzdî mecbûr man ji mal û cî warê xwe terk bikin. Hê jî nêzîkê 1200 ya ji 2000 kesê me li der û dorê Şingalê û li ewkê Herêma Kurdistanê wek penaber dijîn. Di destê Daişê de hê jî bi sedan jinê me keçê me di destê wan dane. Em hêvî dikin ku Herêma Kurdistanê û hemî mirovayetî rojekî zûtir derdê Kurdê me yê Êzdî derman bike, wana bigihîjîne cî warê wan û bikaribin jiyaneke bijîn. Lê ji bo me ya gireng û ya ku meriv dikare li ser heyr dimîne ku heta niha 10 11 heb dewletên derva jenosayda Êzdiyan wek qetliyama wek jenosayd qebûl kirine lê ya balkêş ew e ku Iraq, dewleta Iraqê hê jî wî qetliyamê wek jenosayd bi nav nekiriye. Em hêvî dikin û ku vîjdana wan rojekî were cî bêjin wela rast e Kurdê me Êzdî ya jî hemwelatiyê ku dibêjin hemwelatiyê wan e tûşê qetliyamek wisa bûne eva jenosayd e li dij mirovatiyê li dij însanetiyê ye. Em hêvî dikin dîsa dewletên derva û her wiha dîsa bikaribin bi ewkekî pêwîst bersiva pêwîstiyên Kurdê me yê Êzdî bidin ku rojekî zûtirîn bigihîjin cîwarê xwe. Em bi vî minasebetî Daişê û piştgirên Daişê bi ewekî mezin rûreş dikin, hêvî dikin ku carek din li dinyayê kesekî tûşê karesetekî wiha nebe. Belê îro mêvanê min birêz Celal Temel e, hûn dizanin Celal Temel Mamoste Celal tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Xêra Xwedê li te be ser sera ser çava ji we. Belê Celal Temel Celal Temel lêkolîner û nivîskar e di dîroka 100 salê hay dawiyê de gelekî nivîsê wî û her wiha pirtûkên wî jî hene û taybet li ser van peymanên Sevr û Lozan û ewka pirtûkek wî yê ev destê me daye û ev li vir e ku wî jî nivîsandî belkî hûn jî dibînin. Ew ê bi ewkê xwe bi qasê bernama me da dê behsa wan bûyerên Lozanê pêşiya Lozanê çi bûye, Lozan çi bûye û piştê Lozanê heta niha me çi jiye ew ê behsa wana bike. Em carek din jê re dibêjin tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî kerem ke gotinê te. Êvar baş silav û rêz hemî temaşevana re. Ez jî di serî de. Salvegera niha ye komkujiya Êzîdiyê Şengalê şermezar dikim. Daîş temamê dinyayê nas dike. Li ber çavê dinyayê vê jenosîdaga mezin kir. Lê mixabin dîroka Kurda de gelek jenosîd hene. Îca Kurdê me yê Êzîdî balkêş in ji vanê din. Ya Kurdê me yê Sunnî hene, Kurdê me yê Alevî hene ama Kurdê me yê Êzîdî gere carna dibêjin Êzîdî nabêjin Kurd. Halbûke bawermendiya wa Êzîdî ye, ew bi xwe miletê Kurd in. Jixwe bawermendiya Êzîdî ya tenê nav Kurda de heye. Ev bawermendî başka ti miletê re tine. Lê mixabin va bawermendiyê Êzîdiya Kurdê Êzîdî di dîroka xwe de gelek êş û koçberî û kuştin dîtine. Dilê me dêşê. Dilê me dêşê li ser wa însanê hêja wa ji cihê xwe koçber kirin, hezara însan te kuştin, jin revandin. Tiştekî piçekî piçekî baştir heye va roja çend dewlet herhalde vê komkujiyê nas kirine. Bi rastî ez baş nizanim li gorî ku min sa kiriye 19 20 heb dewlet ve şermezar kirine. Lê eceba Iraq û Sûriye di nava de hene. Iraq û Sûriye Tirkiye ez wê nizanim. Nexêr Iraq hê jî heta niha wek jenosîd ne qebûl nekiriye wê der. Yanî 11 dewletên derve qebûl kirine lê Iraq heta niha wî mukir nehatiye bi xwe. Herhalde Sûrî û Tirkiye jî tên tabîna min ne. Wek jenosîd na. Sûrî Sûrî û Tirkiye jî ewa jî dengê xwe nekiriye. Belê. Belê em vegerin bernama xwe. Weka ku em tev zanin bernama me Lozan e. Belê. Kek Mîrza tu dest pê bike. Ez ê pê re berdewam bikim. Belê Lozan pêşiya Lozanê de çend peymanên girîng ku ku yekser peywendî bi Kurda re heye hatine pêk hatine ema bêje ji Qesrî Şirîn 1639 bigire heta Lozanê û heta van dawiya 1955 98 ku Sûriye û Tirkiye peymanek çêkirin heta ew çax gelekî peymanên wisa hene meriv dikare bi nav wana rêz bike li lîstekî ku me dabû hevalê rêj val wê heye di wê lîsteyê de ku em dibînin gelek peyman hene li ser ku ku yekser peywendiyê bi Kurda re ye heta bêjin taybet li ser Kurda ye li wê hene û pêk hatine di van peymanan de elbet di nav wan de ya herî dawî ku giring e Sevr e ku Kurd tê de winda kirine û Lozan e û helbet piştî wî ye jî yanî Kurda li gor birêz Celal Temel jî ku nivîsandiye dibê Kurda di Sevrê de û di Lozanê de winda kirin. Yanî piştî wî êdî şer û pevçûn û nizanim çi esas mesele li wê ye. Ez hêvî dikim birêz Celal Temel ew ê niha vekirî behsa wan peymanan bike û ka Lozan çi ye, çi bûye û ji vî pê de dê çi bibe. Kerem kî. Belê, di serî de beriya peymana Lozanê çi bû gereka em wê zanibin. Bi rastî di dîroka Osmanî de, Împaratoriya Osmanî de 1908 heya 1923 ev di dîroka Osmanî de 15 salê paşî ye. Ev dîrok balkêş e. Yanî 1980 ew meşrûtiyeta duya tê gotin ew îlan bûbû. Ebdulhemîd dikeve, Îttihad Terakî dibe îqtidara Osmanî û di pey re pênc sal bû wisa berdewam dike. Di pey re çarda de, 1914 de şerê yekemîn dest pê dike. Çar sal jî ew berdewam dike. Em dijîne hijda. Yanî ji navbera 1980 heya 1918 Yani nava vî salî de şerê yekemîn balkêş e. Navbera şerê yekemîn de dewleta Osmanî zêdetir Îttihad Terakî du tiştê mezin kiriye. Yek jî weka em tev zanin 1915 de. Komkujiya Ermena heye, jenosîta wa heye, tehcîra wa heye 1915 de. 1916 de jî koçberiya Kurda heye, Kurdê Serhedê. Ji serê Ûris de wana şandine Anatoliyê, nêzî milyonek Kurd jî koçber bûne. Weka ku em tev zanin ya 15 ya Ermena em zanin, lê belê ya Kurda ya 16 gelek dizanin. Di 1916 de du tiştê din jî balkêş hene. Ez wa jî bêjim û derbas bibim. Yek jî 1916 de Brîtanya û Fransa nav hev de du aliya peymanek çêkirine, peymaneka veşartî. Di vê peymanê de erdê Kurda ê ku nava Osmaniya de be li hev parve dikin, paşî Rûs jî digihîjin navana. Weka Kurdistana ku em zanin ya Bakur di nav xwe de dikine sê perça. Hinek jê ji Rûsa re, hinek jê ji Brîtanya re, hinek jê Fransa re. 1916 de. Lê belê weka ku tê zanîn salek pey re şoreş çêdibe li Rûsyayê 1917 de û Rûsya xwe ji vê dikişîne û vê ewka ewkê vê peymanê eşkere bike. Yani esas ne peyman e jî. Di nav hev de weka sozekî dane çêkirine Sayxo Picot. Ew Sayxo sera de İngiliz e Picot jî Fransız e. Ser navê wan tê gotin. Tiştekî dijî heye di wê salê de. Wê salê de 1916 de İngiliza yani Britanya Ereba jî ji Osmanî qetandine. Yani di nava şer de, di nava şerê yekemîn de Ereb ji Osmanî hatine qetandin. Wextê ku me tê 1918 yani şer xilas dibe, wextê ku şer xilas dibe Ermen tehcîr bûne. Ereb ji Osmanî qetiyane di miletê mezin mane nava erda Osmanî de. Kurd û Tirk. Ê din hin dikin. Û weka ku em tev zanin 1918 de siyê cotmehê ya meha deha agirbesta Mondorasê çêdibe. Di Mondorasê şer ber dawî dibe. Yani şerê yekemîn di 1918 de siyê meha deha de dawî dibe. Ev peymana Mondrosê peymana agirbestiyê ye, ne ya lihevkirinê ye. Piştî ku ev peyman çê dibe, îca navbera Osmaniye û ev dewletê îtîlaf bêjin ji wan re. Ê ku serkeftî bûn, ê ku di şer de serkeftin. Weka ku em tev zanin dewlet bûbûn du bloq. Brîtanya, Fransa, Îtalya, Rûs ewana digotin dewletê îtîlaf, îtîfaq pardon, dewletê îtîfaq, Osmanî û Alman û Awusturya jî ji wan re digotin dewletê îtîlaf. Dewletê îtîfaq bi ser ketin. Serekê wa jî Brîtanya bû. Lê belê weke ku em dîsa berê vê jî me got Rûsya ji xwe vê jê kişiya bû. Piştî Mondorosê di nav va dewleta de hine ew çêbûn, şêr çêbûn û gotin gereka em peymanekê nav hev de çêbikin, em û Osmaniya peymaneka mezin çêbikin. Pêvajo gelek berdewam kir. Di wê salê de nasira 1918 de Kurd jî hêdî hêdî şiyar bûbûn. Hay ji xwe hebûn. Şerê yekemîn derbas bû. Kifş bû ku Osmanî ê bela bibin. Wê salê de 1918 de ronakbirê Kurda, serekê Kurda îşekî baş kirin. Cemiyeta Tealiya Kurdistan hate damezrandin. 1918 de paşiya wê de bêjin. Ya piştî ya 19 de berdewam kir. Yani Cemiyeta Tealiya Kurdistanê weka ku serekê wê Seyid Abdulkadir bû, alîkarê wê Emîn Elî Bedirxan bû û gelek ronakbîrê Kurda jî tê de bûn. Lê mixabin fikrê wa hê jî ne fikrê ku ji Osmaniyê ji Tirka biqetin. Hê fikrekî wisa tam bi wan re tune bû. Bi hineka re hebû, bi hineka re tune bû. Di wê demê de 1919 de di serê meha yekemîn de ewka aşîtiyê ji bo aşîtiyê. Konferansa Parîsê dest pê kir. Meha yekê de 1919 de. Belê. Bi rastî ev sulha Parîsê, ev konferansa ku li Parîsê çêbû balkêş e. Ji Kurdan re balkêş e. Ji bo çê nûnerê Kurda jî di vê konferansê de hebû. Şerîf Paşa li ser navê Kurda û bi erêkirina tealiya Cemiyeta Aliya Kurdistan ew jî kete wê konferansê. Weka dîsa em zanin Ermen jî Nubar Paşa ew serekê wa bû ew jî di wê konferansê de hebû. Konferans nêzî salekê berdewam kir. 1919 meha yekemîn ya 1920 dîsa meha yekemîn. 12 meha ew konferans pir balkêş e. Mesela ew ê tim dirêj e. Di paşiya wê de yani 1920 de wextê ku konferans xilas bû beriya xilasbûnê Hine nakokî di nava Kurdan Ermeniyan derketin. Di serî de ev ewkê Ewropî dewletên mezin weka Brîtanya, Fransa û evanê emperyal ku dînê wa Îsevî bûn, Ermen jî Îsevî bûn, zêdetir alîkariya Ermenan dikirin. Weka dihate gotin, digotin alê Wanê, Bedlîsê, Erzurumê ê bi Ermenistan. Heta Diyarbekir. Berê heya Diyarbekir jî digotin lê di wê konferansa Parîsê Diyarbekir ew nedigotin wê demê de. Bi rastî di wir de Şerîf Paşa û Nubar Paşa dirênin ku vî hewayî be bi ser nakevin. Ciyê ku Ermen dibêjin Ermenistan, Kurd dibêjin Kurdistan. Ciyê ku Kurd dibêjin Kurdistan, Ermen dibêjin Ermenistan. Di nav hev de ew keka metinekê çê dikin û dibê em ê vê bidine konferansê. Lê belê ne Ermen ne Kurd vîna qebûl nakin. Yani esas wiha bû heya gihîşte gola Wanê dûr û xwar de ê Kurdistan bûna li gorî wa şêwra wanaka ji wir û jortir ê Ermenistan bûna. Lê belê Ermena jî vî tiştê qebûl nekir, Kurda jî tevgera faşandin qebûl nekir û ew neçû serî. Ku neçû serî wisa ew konferans encama wê de tiştek de safî nebû. Konferanseka din çêbû. Londrayê konferans çêbû, San Remo konferans çêbû. Werhasil heya meha heşta ya tebaxê dehê tebaxê ku em tev zanin li Sewrê peyman çêbû. Yani ev peymana Sewrê li ser konferansa Parîsê hate çêkirin. Yani salekê berdewam dike û peyre de konferansên dijîn çêdibin. Di wê konferansê de ji Ermena re dewleteka mezin ya gewre datîne ser. Kurda re jî dora Diyarbekir, Mêrdîn û alê Botan ve dibêjin eger Kurd nava salekê de bixwazin ew jî bine dewlet weka otonomiyekê dina wan haka. Kurdên Musulê û Kerkûkê jî ku bixwazin karin bigihîne hev. Yani di Sevrê de ew madda 64 heya 64 e tiştekî wisa heye. Feqet tiştê ku ji Ermene re hatiye safîkirin zêdetir e. Ya wa dewleteka pir mezin e. Yani ji Erzurumê dest pê dike ya Kafkasa. Lê belê weka em tev zanin ev peyman hate îmzekirin li ewkê li li Sewrê. Sewrê lê belê dewleta parlamentoya xwe de vênakê tesdîq nekirin. Ji wê yekê ew jî nîvco ma. Ya wê demê rêxistinê Kurda ew Kurdistan Tealî jî li hev nekirin. Nava Kurdê Kurda de jî, ronakbirê Kurda de jî, serekê Kurda de jî nakokî derketin. Hineka digotin em ê Osmanî re bin, Tirkiyê re bin. Bira otonomî ji me re bas e weka Seyîd Abdulkadir Hevalî. Fakat hineka weka Emîn Elî Bedirxan wana jî digot na gereka Kurdistaneka serbixwe çêbibe. Ewana ji tealî qetiyan 1920 de Teşkîlatî Îçtîmaiye navê wê ew rêxistineka din. Lê mixabin nava salekê de hem tealî hem îçtîmaî teşkîlat her du jî kêm kirin û paş ve çû. Bela bûn yanî. Di wê demê jî îca Osmanî bela dibû feqet Kemalîst civiya. Weke ku em tev zanin di 1919 de ew kongre Erzurumê çêbû ya Sêwasê çêbû. Jî bi seba Kemal hevalê xwe hatina Enqereyê û di bîstî de 1923 Nîsanê jî meclîs hate vekirin. Di eynê sûre pêvajoyê de. Îca piştî ku wisa Kemalîst ketine pêş, Osmanî paş ve çû, çiqa diçû zêdetir ew meclîsa ku li Enqereyê vebûbû, ewana hikûmatek jî çêkiribûn. Belê. Ewana muracaatî dewletê navnetewî gotin ku em ê têkevine vê şewrê. Em sewrê qebûl nakin. Sewrê Osmanî îmze kiriye, lê em meclîseka din in, em hikûmeteka din in. Werhasil nava du sal de heya 22 a Brîtanya, Fransa û Îtalya û tamamê dewletê din vê meclîsê qebûl kirin. Ev hikûmeta ku ser vê meclîsê çêbûbû, digotin hikûmeta Türkiye Büyük Millet Meclisi jê re digotin. Wê hikûmetê qebûl kirin. Hê Türkiye, dewleta Türkiye tune ye. Hikûmeta meclîsê heye. Ya ku em digihîne 22 a şerê Yunan û Tirka heye. 22 a de. Lê wekî din şerê Tirka û va dewletê din tune. Wek em tev zanin ji 1918 heya 1923 yê pênc salî re dibêjin Yedî duwele qarşı savaş yılları. Tamamê dünya re dê me herb kiriye. Wextê meriv lê dirêne vî pênc salî de, di vî pênc salî de ne mimkün e ku Tirk û Osmanî Brîtanya re, bi Rusya re, bi Fransa re, bi Îtalya re herb bikin, tiştekî wisa tune. Nava nêzî mehekê de nava we Yunana herbek çêbûye, herbeka piçûk çêbûye. Yunan jî xwe bêhêz bûne, Yunan paş ve ket. De 22 de di wê demê de hêdî hêdî amadekariya Konferansa Lozanê çêdibe. 22 havînê Meclisa Tirka de nûnera tesbît dikin. Nûnerê ku herine Lozanê ser navê Meclisa ya Ankarayê yek jî weka em tev zanin İsmet Paşa ye serok ew e û ew ke wezîrê tenduristiyê hebû Riza Nur yek jî ew e û Hesan Saqa ew jî wezîrê berê bû. Ev her sê esas bine delegê pêş û hine alîkariyê we danişvanê wa jî hene di 1922 a havînê yanî di tebaxê cotmehê heya digihîje cotmehê ev tesbît dibin û di meha 11 de ya mijdarê konferans dest pê dike. Yanî çiqas kêm bikim jî 18 heya 22 a nava var çar sala ev hebû. 22 a konferans dest pê dike. Belê. Belê divê divê navbeynê de yanî Kurd baş e di tealî cemiyetî de ji hev qetiyan û bêjin ew kê di nav Lozanê de qet Kurd tune bûn. Ya jî di nav Lozanê de Kurd çi karîn bikin çi karîn nekin. Belê, berî wê ez tiştekî bêjim me ji bîra kir. Vêga navbera 18 û 22 de Kurda tiştekî baş kiriye ev Kurdistan Tealî Cemiyetê. Yani heqîqeten ew partiyeka pir hêja bû. Serî biketina ew îna rêveberiya Kurda bikirina. Lê belê piştî ku Sevr îmze tê îmzekirin Kurdê ku li Sevrê bipirsin li Sevrê xweyî bibin tine bûn. Lê Kurdistan Tealî hinek nûnerê wê li alê Erdîncanê qoç kiriye weka Elîşêr û Nûrî Dersimî ewana nerazîbûna xwe şanî dan. Gotin em dixwazin ew mafê ku ji Kurda re li Sevrê dane gereka hûn bidine me. Hine name şandin ji meclisa Ankarayê. Fakat meclisê tiştekî nekir. Bîstî biharê, bihara paşî û pey re bû sersal, piştî ku sersalê vegeriya meha siya de 1921. Ev weka ku em tev zanin şerê Qoçgirî dest pê kir. Lê şerekî heremî ma, dora Erdîncanê Qoçgiriyê ma, asa şerekî pir. Giran bû jî lê mixabin der û dorê din warê Kurdistanê din di vî de tune bûn. Eger di wê 21î de temamê her warê Kurdistanê li ber rabûna daxwaziya xwe banîne pêş tiştekî din çêbûna. Gereka ewil meriv vêna bêje. Yanî Kurda di wê demê de navbera 18 û heya 22 de 24 salî de di tişta hêja çêkirine. Yek jê Kurdistan Tealî, yek jê serhildana Qoçgirî. Îca wextê me dua li meclisê ku nêzî 18 heb nûnerê Tirkî hene, sisê jê delegê mezin in. Lê belê Mustafa Kemal ew İsmet Paşa di nav hev de gelek şêwra çê dikin. Dibêjin wextê em herine Lozanê em ê bêjin em nûnerê Kurda û Tirkan e. Îca tedî di vê de tiştekî balkêş heye, mesela çima İsmet Paşa dikirine nûner? Ê İsmet Paşa bi esilê xwe Kurdîtî pê re heye. Vêga geleka li meclisê nedixwestin ku İsmet û ji Kurdistanê ye jî. Belê dibê Mustafa Kemal dibê yekê qurnaziyekê kiriye. Mustafa Kemal terzeka wisa hebû. Mafê Kurda nedixwest lê wisa da ew dikir. Yani weke ku ê bide. Xwe wisa da xuya kirin belê. Wisa xuya dikir. Yani esas ticar de ji bo Kurda ji mafê Kurda tiştekî yani soza jî bide dilê wî de şek wisa tune bûye. Ya ji wê wate ku İsmet Paşa dibe serokê nûnertiya Tirkiye Rıza Nur di wê bîranînê xwe de dibêje ez şaş mam. İnsanekê weka İsmet Paşa bi eslê xwe Kurd e çawa serekatiyê diçe Lozanê. İca paşê de bir tê kifş kir. Gote İsmet Paşa çewir roja yekemîn dibe ez nûnerê Kurda û Tirkan e. İca wekî din Kurd tune bûn belê mesela mebûseke bû. Em tev zanin mebûsê Diyarbekir Zülfü Tigrel. Zülfü Tigrel bi xwe Kurd e ew jî buware ye ew danişman dibêjin jê re şêwirmen yanî ew jî buware bûye lê belê ne li navê Kurda çûye. Yani Türkîtî ew jî li wê Türkîtî kiriye. Yani ew duê rojeke ev ev behs bikim bi qesekî di belkî ew Curzon Lord Curzon heye gotiye wa yekî mebûsê bêjin ê Kurda jî li vir heye ka em werin em fikrê wî jî bipirsin. Naçe. Naçe naaxive. Ji wê yekê meriv kek Mîrza Sa bêje di Lozanê de nûnerê Kurda tune. Vêga li Sewrê Şerîf Paşa hebûye li virê tune. Lê ya balkêş ewana gotine em Kurd û Türk yek in. Ya li meclisa Ankarayê jî mebûsê ku me Kurda li ser navê Kurda bûn ewana jî wisa gotine. Mesela li meha 11 de wextê ku konferans dest pê dike madda ewil de ev madda ekaliyeta tê. Di wê maddê de ew ku dibêje Lord Curzon dibê ez Kurdan nas dikim. Kurd ji we cuda ne. Kurd û Türk zaf ji hev cuda ne. İsmet Paşa na dibê em miletekin ûca telgrafa dest pê dikin. Li meclisê axiftin çêdibin. Ê weka Yusuf Ziya, weka Hasan Ayrî hinekî din dibêjin em û Türk birayê hev in. Yani bi rastî ewana digotin xêr Musul jî mîne. Ji wê yekê di meclisê de yan tiştê ku hate xuyakirin mebûsê Kurda dixwestin ku bi Tirka re bin. Wisa xuya dike. Ha hinekî welatparêzê Kurda hebûn, hine ronakbirê Kurda hebûn, dervayê meclisê bûn. Kurdistan tealî bûn. Lê ewana jî ne li holê bûn. Hinekî reviya bûn, hinek çûbûne Sûriyê, hinek çûbûne Ewropa, kes wan nemabû. Ama ê ku hatine xapandin jî yan li meclisê bûn, yan jî li bajara waliya telgrafa ser navê wa çê dikirin û diçandin Lozanê digotin em û Türk em biran e. Ji wê yekê nava Lozanê de Türk tunin. Lê feqet dervayê wê de bi telgrafa bi ewka gotine em û Türk yek in. Ev wisa hatiye xuyakirin. Yani îca li wê rast e temam em bêjin ji Tirkiye û ji nav bêjin Kurdistanê hinek kes van telgrafa ji wan re şandine lê ew dewletên ku Lozanê peymana Lozanê pêk anîn hem İngiliz û hem jî Fransî baş dizanibûn û Kurda jî naz dikirin. Lê dîsa jî ewana jî ewana jî êdî gotin madem wiha ye ewha jî li me tê parve kirin. Sûriye ji çi ye navê wî ji Fransiya re ma ji Rojavayê Kurdistanê û aliyê dinê jî Mûsil û Kerkûk û nizanim ku derê jî ji Îngilîza re ma. Ewana jî êdî bi wî qayîl bûn, bi wî qayîl bûn û wisa qebûl kirin. Yani eger ne eger ne hem İngiliz taybet İngiliz û Fransî baş dizanibûn ku li wê derê Kurdistan jî heye, Kurd jî hene û sînorê wan jî diyar e lê wisa li wan hat, li berjewendiyê wan hat, wisa qebûl kirin û daxwaza Tirka jî wisa bi cih anîn. Belê di wê de berjewendî ket be pêş. Piştî ku Rûsya Bolşevîk Belê, welatê Ewropî Brîtanya û Fransa tirsiyan. Ya ji wê yekê bi Tirkiyê re yek bi yek peymana çêkirine. Mesela beriya ku Lozanê nava Fransa û Meclisa Enqereyê hine peyman çêbûne. Fransa ji Edenê, ji Entabê, ji Urfayê bi xwe derketiye. Wî bi Tirka li hev kirine bûya way derketiye. Bi zanîstî va îşa kirine. İngilîza serî de fikrekî wa hebûye. Hinek ew kê nûnerê İngilîza berê ê Brîtanya yan di fikrekî wa de hebû dewleta ka Kurda çê be çê nebe. Lê belê ew neçûye serî û bi rastî gereka merivê jî zanibe rêvebirê Kurda jî wê demê ne baş zana bû vê meselê. Yanî beriya xwe nedîtine. Ew kawa tune bû ku ê çawa çêbibe. Va Osmanî bela bû. Em û Tirka me çawa bavra mînin. Yanî vêna nedîtine jî. İngilîza jî rêntiya ku berjewendiya bi Tirka re ye. Ji wê yekê em bêjin Kurda bi tenê hiştine. Lê belê meha 1922 meha 11 de û meha 12 de ev mesela eqaliyeta wextê ku tê holê Tirk tiştekî wiha tîne holê ve qebûl tine qebûlkirin. Dibêjin ekaliyet li ba me ê ku ne musulman in. Kî Rom in, Yahûdî ne û Ermen in. Em ê heqê va ekaliyeta qebûl bikin. Lê ê ku musulman bin em wê qebûl nakin. Li ser vê neqaş gelek dirêj çêdibe. Serî de Lord Curzon dixwest ku ekaliyetê musulman jî ê weka Kurda ji wa re jî hinek maf çêbibin. Lê belê qebûl nekirine. Di pey re serê salê tê derbasî 23 dibe. Îca tiştekî mezin tê holê. Pirsgirêka Musulê tê holê. Meha yekemîn de. Yani 23 meha yekemîn de. Yani qanûnê dua. Di wê de esas qiyamet li wir radibe. Musul weka ku awa mîsaqê millî çêkiribû beriya hingê di meclisa Osmaniya paşî de Musul li gorî wê gereka biware bûna lê belê di fikirê Mustafa Kemal û İsmet Paşa de ewana li ser Musulê zehf nesekilîn. Mebûsê Kurda ku li meclisê bûn ewana nedixwestin ku Musul were biqetandin. Hinek mebûsê Tirka jî nedixwestin. Îca nixaş zehf dirêj dibe, nakokî dikevine nava dewleta. Heya 14 Sibatê ev nixaş berdewam dike, mesela Musulê. Ew lîsteyeke û karibin bîn ew bira ew bîne were. Ha belê. Di wê çaxê de meha yekemîn de İngiliz dibêjin Ereb zêde ne bira Musul ji me re mîne. Tirk jî dibêjin na Tirk zêde ne bira ji me re be. Lê her du jî lîstê her du wa eger ku tê xuyakirin birênin. Dixuyê e lîste baş dixuyê. Çekî cudatî heye nava wa de. Lîsta jorê ya ku Tirkiye daye na ya jorê ya Brîtanya ye lîsta xwarê ya Tirkiye ye. Ber lîstê dirên de her du lîsta jî Kürt zêde ne. Li gorî her du lîsta jî Kürt 60% Kurd in. De îca 60% Kurd in belkî zêdetir be jî. Lê belê Kürt tinin di vê şêwrê de. Ewana li ser warê Kurdistanê, li ser erda Kurdistanê hev dişin şer dikin, lê Kurd li wir tinin. Li vê wextê meriv dirêne her du jî qebûl dikin ku Musul, Kerkûk, Silêmanî ew herem Kurd e, Kurdistan e. Belê. Bi rastî Mustafa Kemal dirêne ku îş mezin dibe, Gazî İsmet Paşa dibêje divê vegerin. Îcar Lozan di çarê Sibatê de, çarê Sibatê 1923 Belê. Yani wê demê de ev xala Musulê dihate şêwirkirin, di wê şêwirê de bela dibe. Piştî ku vedigere Mustafa Kemal dirêne ku ev meclis qebûl nake ku Musul bidine Îngilîz. Li gorî fikrê Mustafa Kemal û Înönü dibê em gereka de ji Musulê berdin. Eger ku Musul û Kerkük jî bi me re bimîne Kurd û Tirk bibine weka hev. Hem erdê wa hem nüfusa wa. Ya wê yekê zaf bihêz bin. Tabii ev polîtîkaka pir kûr e. Gelek ronakbîra vê îşî fehm nekirine. Îca Mustafa Kemal tiştekî dike. Ew meclisa em dibêjin meclisa yekemîn. Di pey ku avana ji Lozanê vedigerin wê meclisê bela dike. Paşê Adarê de. Di nava meh û meh û nîvê de dibê eger ev meclise be ê weka Yusuf Ziya ê weka Elî Şükür evana nahêlin em vê îşî bikin. Wê meclisê laf dike, bela dike. Mecliseka nû çê bike fakat sê meh navber dikeve. Ji 14 Sibatê heya 23 Nîsanê 1923 ji 4 Sibatê heya 23 Nîsanê nêzî sê meha navber dikeve di wê navberê de Brîtanî û Tirk gelek şêwira dikin. Fakat ev şêwir ne fermî ne. Belê. Yani dibêjin Fransa û İtalya vanê din jî dibine. Brîtanya û Tirka tenê. Û di vê şewrê de esas dûr de gelek tişta safî kirine. Piştî 23 Nîsanê ku vedigerin Lozan berdewam dike. Ew jî meclisa nû tê damezdan meclisa duyemîn. Û wê hingê dibe havîn di wê ji Nîsanê 23 Nîsanê heya 24 Tirmeyê nêzî sê meha hinek şêwir hene li Lozanê lê kes zehf nizane çi hatiye kirin. Çimkî beriya hingê di wî sê mehê navberê de Brîtanya û Tirkiye li hev kirine. Ê Musulê bidine Brîtanya, ê Musul cihê petrolê ye. Ew jî hine pere bide wan ka. Werhasil polîtîka Mustafa Kemal û İsmet Paşa meclisa nû ê qebûl bike ji xwe. Mamosta duwê duwê ew kî de efû duwê navbenî de Fransa jî dixwaze bibe xwe yê Musulê heta demekî di van peymanan de Musul ji bo Fransayê hiştine. Belê belê. Belê. Û yek ew yek jî di mesela Lozanê de dewletên Xristiyan Fransa û İngiliz û êdina Ermeniya jî ji bîr kirin. Û di sebrê de ewqasa ewqasa Ermeniya anî heta binê Diyarbekirê lê lê di ewkê de Ermeniya jî ji bîr kirin. Vêga bi rastî mesela Ermeniya naxwazim zaf têkevimê. Na. Lê belê lê belê hem li Sewrê hem li Lozanê eger Kurda bi Tirka re hereket kiribin bi ware mabin gotin em ê birayê hev bin sebebeka wî jî mesela Ermenî ye. Belê. Ji berê ve peymana Berlînê 1878 Belê. Jê bir de ew wîlayetî sîtte digotin jê re. Wa wîlayeta tev digotin ev herêma Ermenistanê ye. Ne weka ku em dirênin Kurdistan ji sedî heftê ew der bû ji xwe. Şoqe behsa Kurda tune duy peymanî da. Ew Kazım Karabekir Mustafa Kemal wextê çûbûne Erzuromê ji Kurda re digotin eger hûn bi me re hereket nekin ev derbe Ermenistan mezin Ermenistan ser gewre hatta Ermenistan ji ew kê dest pê bike ji İskenderunê heya Batumê be. Belê. Yani Diyarbekir jî di nav de be. Ca bi rastî ev mesele tabii dirêj e biraz şat neyê fehm kirin lê mixabin eger ku Kürt mebûsê Kurda û hinek Kürt nêzî Osmaniya bûbin, nêzî Tirka bûbin, berê jî nêzî Abdülhamid bûbin sedemeka wî mesela Ermenî. Ew. Ew tiştekî balkêş e û kûr e. Îca wexta ku meriv vegere vê Lozanê 24ê Tirmehê de îmze kirin. Gelek dewlet hene. Zêde dewlet Amerîka jî vê paşê dikevê. Rusya xwe dabû paş. Yanî Mustafa Kemal Musulê û Kerkûkê dide Îngilîza lê wekî din mesela Kurda jî li gorî xwe hel dike. Hem Kurd kêmtir dibin û Musul û wana jê tê qetandin hem jî ji xwe mafê wa nedane di wextê ewka birêne 143 xalê Lozanê hene yek maddeyekî de behsa Kurda tune. Ji wê yekê meriv wextê dirêne ja heya ku Mustafa Kemal û İsmet Paşa çûne Lozanê ha Mustafa Kemal neçû lê İsmet Paşa ser serê wî çû wê çaxê hê Tirkiye tune bû. Digotin hikûmeta Türkiye Büyük Millet Meclisi. Li Lozanê ku ev hate îmzekirin yani ewana çûna wa Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti vegerandina wa Türkiye devleti. Yani devleta Tirkiye 24 Temmuzê hatiye damezandin. Ne 29 Cotmehê ye. Dime sême xwe re dibêjin 29 Cotmehê kovara Tirkiye hatiye damezandin na. 24 Tirmehê de her çi safî bûye. Tapoyê Anatoliyê û Kurdistanê ketiye destê wa û Kurd bêpar bêmaf mane. Ji wê yekê Lozan ji Kurda re malxirabûn e. Mirin e. Û ji bo Tirka jî dewlet e. Yani ti nava Osmanî de milletî hakîme yani Tirk bûne lê belê ti jî nezî wa bûyî. Yani rewşa te baş bû. Kesî mafê te înkar nedikir. Kesî nedigot Kurd tunin. Lozanê ve dibû tunebûn. Yani hebûna Tirkîtiyê li ser tunebûna Kurdîtiyê tê de. Ji wê yekê Lozan ji Kurda re mirine. Wê demê de Kurdistan dibe pênc perçe. Berê hingê ji xwe sê perçe bû. Yek Kurdistana mezin bû, yek jî ya ji Qasrî Şîrîn vir de ya Îranê bû û perçeyekî me yê hêja jî li Qafqasê bû. Ew jî mesela Ermena û Gurciya û Gurciya wê de ew jî dihate heliya lê dûr de jî dîrokî heye, Kurdistaneka dîrokî heye. Her car em dibêjî çar perçe, yani rast e belkî ama esas perçeyê pênca jî heye. Îca ji Lozanê vir de Kurdistan bûye pênc perçe. Yani beriya sê perçe bûye, du perçe zêdetir bûye. Yek jê ketiye bûye ya Fransa, ya Rusya, belê. Ya alê Musurê jî bûye ya İngilîzan. Lê gerek em li vir tiştekî bêjin. Bira tamamê temaşevanan jî guhê xwe bidine vê. Wê rojê hevalek jî birsî û car caran em difikirîn jî. 1916 de ve beriya vêga behs kir. Sykes Picot peymane bû ne wisa? Belê. Sykes Picot. 1916 de. Ku ew Sykes Picot peyman biçûna serî. Biçûna serî. Rusya neqetiyana, Frans û İngiliz wana li hev bikirina. Wê hingê çi çêbûna? Ev erdê ku nava Tirkiye de maye, ê li sê dewleta par bûna. Li kî? Li alê Sûriye û jora wî destê Fransa de bû, ne? Belê. Navî û heya xwara wî destê İngilîza de bûye. Jora wî jî Erzurum û wan wa de jî destê Rusa de bûna. Yani wê hingê Kürt nedibûne koloniyê Tirkiye, dibûne koloniyê Britanya, Fransa û Rusya. Belê. Demeka tedî hani ev bûye û çûye. Eger şoreşa 1917 ya Rusyayê çênebûne, ewana venegeriyana. Va her sê dewletên mezin çi kirina karbûn bikin. Bêhêz bûn. Lê veka eger wisa çêbûna, em nabêjim biraz Sykes Picot bira em mîna qebûl bikin, ne ji wê dibêjim. Lê belê em farz bikin ku wisa çêbûna, wê hingê Kurdistan ê kolonya va dewleta bûna, ne wisa. İngiliz û Fransayê çi bikina vê paşiyê? Ê vegeriyana bişûna. Yani Kurdistan bûne perçe jî koloniyê. Îngilîza bûna, ê Fransa bûna, ê Rûsya bûna. Ê belkî rewşa wî ji ya îro çêtir be jî. Meriv nizane. Lê belê tiştekî balkêş e. Ji 16 heya 23 çend sal nav de ye? 17 sal heye. Çeb heft sal e. Heft sal heye. Ne wisa? 16 hezar Belê heft sal. Heft sal heye. Navbera heft sal de Kurdistan nava Îngilîza, Fransa û Rûsyayê parve kirine. Paşî Türkiye tenê re maye. Car carna İsmail Hoca dibêje dibê sömürge değil sömürgenin de altındadır. Nasıl bir Kürdistanê re. Demek ki eger ku kolonya Rusa buna ya İngilîza buna ya Fransa na e kolonî buna. Lê feqet ku bûya Tirka ji koloniya jî kêmtir jê bûye. Eger wek sömürge eger wek sömürge batana qebûl kirin dê sömürge biye. Eger niha sömürge jî nîne. Yani inkariya wê şey nedibû. Teyî ema sömürgeyî. Burası tabii Lozan ji wê yekê ji Kurda re heqîqeten mirine. Yani kuştine. Yani welatê ê bilhassa vanekê emperyal tiştekî sûcekî pir mezin kirine. Eger îro Kurd bi vî halî de bin sedema wî jî hêzê emperyal in. Destê wa sedema berfireh mamoste. Yani te jî beriya vêga got Fransa û İngiltere û Rusya ma nizanbûn Kurd û Kurdistanê nas nedikirin. Zanebûn lê fakat ji bo berjewendiyê xwe wisa li hev kirin. Bi Rusa digotin bira em ê bi Tirka re bin bira Tirk negihîjine İngilîza. İngilîza dixwaze alîkariya Tirka bikin bira negihîje Rusyayê. Bûya ê li gorî berjewendiyê xwe ji ewana jî Musulê jî ji xwe re hiştin. Fransa alê Sûriyê ji xwe re hişt. Belê ewana li gor berjewendiyê xwe mamoste ewana li gor berjewendiyê xwe lê Kurd jî qet berjewendiyê xwe nedîtin û nefikirîn jî. Ne ji xwe bi rastî meriv Şêx Mehmûd çû ji bo Osmaniya şer kir. Belê. Lêka ez gazinê xwe ji Brîtanya, ji Fransa, Rûsya û ji Tirkiyê dikim ama esa ne rast e. Meriv gazina ji gereka ji xwe bike. Belê. Gezina ez ê gazina gereka rêvebirê me serokê me wê demê eger zanî bûna ew ka wa pêştir dibûna ê ne wisa bûna. Bi rastî meriv bêje me jî nizanibû. Me nizanibû ev Lozan ji me re çi ye. Em birane birane ka çi heye çi te ye. Di pey re tiştî din çê dibin. Piştî Lozanê roj bi roj. Hasan Xayrî beriya wextê Lozanê de bi şal û şepkê Kurda çû meclisê. Yusuf Ziya ey qurzon digo ji te re çi lazim e em û Tirka birayê hev in. Ê çawa çêbû? Di nava du sala de Yusuf Ziya jî Hasan Xayrî jî jiyana xwe berdidan. Ev ba însanê hêja. Karim tiştekî ji wan re bêjin. Xeta hewa heye. Lê belê serê xwe devir de dane. Ama dîsa jî nezanî. Em werin piştê belê em werin piştê Lozanê. Na wek coğrafî li nav çar dewleta plus dewleta pênca ku tu dibêjî cenabê te dibêje li wê heye. Di nav van çar dewletan de heta niha wek serî de ji me behs kir Kurd peymanê qebûl nekirin. Li hember wan peymana belkî ji bo azadiya xwe şer kirin bê ku behsa peymanê jî bikin. Bê ku xelqê me ê ku şer dikin bizanin peymana Lozanê jî çi ye lê şer dikirin ji bo azadiya xwe û em bêjin niha perçekî me federalî be bi qasê bi dilê me nebe jî anha azad e û perçekî din jî dîsa bê ewkê me be jî dîsa li wê statuyekî heye û xelqê me bi awakî dibê statuya destê Kurda daye û her wiha Îran û Rojhilat û Bakur jî her di nav têkoşînê de ne. Meriv dikare niha çi bêje? Yanî peymana Lozanê bi otonomiya di 1992 ya da bi otonomiya Başûrê Kurdistanê carekê ew kî wî çû. Ji alîkî wî jê ket. Dewletin dagirker jî wî didîtin her li dij wî têdikoşan ku wî xira kir heta îro jî wisa dikin. Lê îro niha ku me behs kir Başûr heye ku em bêjin federaliya di nav qadê navnetewî de hatiye qebûlkirin. Bi dilê me nîne lê wisa ne û ev ê dinê jî wisa ne. Îca Peymana Lozanê piştî vî sedsalî Peymana Lozanê meriv dikare bêje maye wek Peymana Lozanê ya jî meriv dikare çi bêje? Yanî te wextê ku meriv li Başûr û Rojava dirêne Belê. Çekî weka em bêjin ew peyman qul kirine. Lê belê em li vê jî birênin. Başûr koloniyê kî bû wextê ku qetiya? Ê Brîtanya bû. Ne wisa? Belê. Rojava ê kî bû? Ê Fransa. Belê. Bela ku koloniya wa bû ji wê yekê ewana rewşa wa îro ji ya me ya ji Bakur baştir e. Di meriv encamê dirêne sedema wî ew e. Ya jî meriv li encamê binêre her du dewletên ku koka wan tune ye. Ew wê demê hatine bûne dewlet, ji bo wî jî koka wî zeîf e, ji wê ve dest pê kiriye. Eger na eger na ku meriv li gor nifûsê û têkoşîna ew kê binêre Bakurê Kurdistanê ji hêdina kêmtir nîne mesela. Ya jî Rojava çi Rojhilatê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê ku Komara Mahabad çêbû car di nava salek de hat rûxiya. Vêga vêga Rojhilata Kurdistanê madem ya Îranê wextê me dirêne Kurdistana hêja ye. Lê belê dagirkerê wa kî ye? Musulmanê Îranî ne. Belê. Ê Bakûr dagirkerê wa kî ye? Musulmanê Tirkî ne. Hêzê Sûriyê, hêzê Iraqê deviyê berdin. Di serî de Kurdê Rojava û Kurdê Başûr ne koloniyê Ereba bûn. Koloniyê Îngilîza bûn û yê Fransa bûn. Min vêga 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 çi got? Eger Sayxit Pîxot çûna serî wê hingê ev cihê Bakur ku em dirin ew jî ê kolonî bûn, koloniyê Fransa û Îngilîza bûna, ê Rûsa bûna. Yani sebeb sedemeka wî ew e. Lê belê tabî mesele pir fire ye mijar. Başûr rewşa wê cuda ye. Çi cuda ye? Li wirê di wê demê de xebata şoreşa Berzencî hebû. Ewî şer dikir. Yani ew der dûr de jî hene xeta hene. Lê belê rewşa Başûr berî Abdulselam Berzanî xebata wî heye. Yani li wir de hine tiştê balkêş hene ê Başûr. Rewşa wa ji berê ve baştir bûye. Li Silêmanî ji berê ve ronakbîr hebûne li pêş bûye. Wextê ku meriv dirêne ronakbîrê Silêmaniyê li heya bandora we heya Stenbolê hebûye. Ji wê yekê Başûrê Kurdistanê berê de jî hêne maf Lê li vir qewzekê em dayne rast e rewşenbîrên rewşenbîrên Silêmanî hebûne. Lê wê demê Şêx Mehmûd piştgiriya Osmaniya dike li dij ewkê şer dike. Yanî ew jî wisa Îngilîza şer Yanî bi Îngilîza re şer dike, ji Lenîn alîkariyê dixwaze, Mustafa Kemal re jî alîkarî dike. Yanî bi rastî ev jî tiştekî balkêş e. Refîk Îlmî heye ew Balkêş e, paradoks e, paradoks. Belê. Yanî wextê meriv dirêne divê hinda hinda kiriye Kurda be hinda kiriye. Di vê de gelek sedem hene. Vêga mesela Ermena jî heye. Lê sedemeka mezin ê ku serekê Kurda bûne. Ê ku rêvebirê Kurda bûne tê digihîje wa. Mesela hene raporê Îngilîza hene dibêjin em dixwazin Kurdistan çêbibe lê belê kî bibe qral? Em ê kî bîne serî? Kes kesî qebûl nake. Her kes dibêje ez. Her kes dibê eşîreta min. Her kes dibê mala min. Yani öyle wextek tê mala Cemîl Paşa û mala Bedirxaniya li hev nakin. Axir axir mamoste ege meriv li efwe ege meriv li dewletê ereba binêre her şêxekî biye xwe yê dewletekî. Yani eva nikare be sebeb ku ku mîrekî bêje ez mîrim evê dinê bêje mîrê din bêje ez mîrim dixwazim bibim xwe yê dewlet la ya jî xwe yê vî erdî. Yani eger eger wana bixwastina mîna dewletê ereba jî 22 dewletê wan hebû ê me jî bira biye 15 dewlet me 15 mîrê me hebû. Yani rastî ereba de jî farisa de jî tirka de jî ya paşî de eger eşîretek ya çi be jê re bêjin qral be yek jê bihêz be ê din li dora wî vedigerin. Mustafa Kemal û Kazim Karabekir ji hev zaf dûr in. Lê mixabin. Mistefa Kemal û Kazim Karabekîr li hev dikin. Li hev dikin. Ama ji hev dûr in. Vêga Kurda de kî bihêz bû Bedirxanî. Kurdê din dildora Bedirxaniya bi civiyana pêş ev çûna. Kî bihêz e? Seyid Abdulkadir. Dildora wî. Wisa çê nebûye. Herkesî gotiye ez, ez û ez. 300 sal berê Ahmetê Xanî ji xwe bidîtiye. Îro jî yani wextê bertê encamê îro jî ev êşe ye. Îro jî vêga îro gelek ronakbirê Kurda, serekê Kurda partiya xwe berê eşîr bûya. Berê eşîr tune. Partiya xwe dixe pêşa pêşiya welatê xwe. Ala ala partiya wî ji ala Kurdistanê mesele jê re. Yani vêga derdê me giran e em vêga neke ya ya rojenê em naxwazim yani rojeva ya îro li ser zêde bînim lê mixabin Kurd di vê îsal de weka ku ez dibînim mesela Lozanê gelek Kurda hê fam kir. Gelek Kurd nizanibû malxirabûn li wir çêbûye. Digotin me 25 de me serhildan çêkire, me li Agiriyê serhildan çêkire, me li Dêrsimê ne wisa 23 her tişt xel bûye. Piştî 23 ne mimkün bû ku tiştekî bikin. Beriya 23 mimkün bû. Di navbera 18 û 23 de mimkün bû. Ereb wî çaxî qira diwaka te got eşîrê wa tune bûn. Maxê İngiliz aşqê Ereba bûn. Ne ew tenê ye. Gere zanîbûn jî hebûne. Ya bi rastî meriv vê zanibe gereka. Heqê heq e. Kürt miletekî mezin e. Coğrafyaka mezin e. Ez hejmarekê ji we re bêjim. 1914 de veya em bêjin 16. Wextê ku Ereb qetin ji Osmanî hê Ermen û Rum di Tirkiyê de bûne li gorî hejmare meriv dirêne îro Tirkiye ku îro em dibînin yani ku îro jê dibêjin Tirkiye 30% Tirk in coğrafya nüfus 30%. 30% Kürt in. Hem coğrafya 30% Hristiyan İsevi ne ki Rum in Ermeni ne. 10% jî êdin in. Yani beriya Lozanê 7-8 sal berê nüfus û coğrafya Kurda û Tirka weka hev bû. Ne ku ew zêde bûn. Lê belê ewana xweyê dewletê bûn. Xweyê Osmaniyê bûn. İmparatora Osmanî li ser navê wa bû. Di wê yekê de ronakbîrê me jî bi rastî pêşiya xwe nedîtin. Hinek jê derketin derva di wê demê de bîstî de 21 de bela wela kirin. Û Mustafa Kemal û hevalê xwe meclisa xwe dina qebûl kirin û Lozanê jî tamamê dünyayê qebûl kiriye. Yani gerek îro em bi şer nikarin va dewletê bihêz. Lê belê heqê me ku heq e, miletekî mezin e, coğrafyaka mezin e, tamamê Kurda gereka em vê zanibin. Vêga derdekê me mezin e ye. Em dîroka xwe nas nakin. Vega Lozanê vir de 100 sal bûye. Em berî 100 salî nizanin. Ne got 200, 300, 400 sal. Me Ahmedê Xanê nû nû nas kiriye. İnsanê ku Ahmedê Xanê ji Kurda derketiye. Hê netewîtî dünyayê tune bûye, nava Kurda de gotiye bibine yek. Ja gereka em vê zanibin. Bilhassa ez ciwana re bêjim. Ji her tiştî girîngtir gereka em xwe nas bikin. Meriv çawa xwe nas dike? Wextê meriv dîroka xwe nas bike, meriv xwe nas dike. İja weka îsala dirênim ser vê mesela Lozanê de hine tiştê baş çêdibin. Şiyarbûnê ye. Yani neteweperestî pêş ve dişe nava Kurda de. Yani tiştê ne baş e. Ji îdeolojiyê, ji bawermendiyê piçekî dûr dibin, ser netewîtiyê nêzî hev dibin. Çiqas çê nêzî hev dibin. Lê belê em dereng mane nemane ew jî tabî tiştekî din e. Gelo em dereng mane divê em ji vî pêda çi bikin? Li beramber Lozanê û van peymana û ji vî pêda em ê çi bikin belê. Kek Mîrza, hevala tişt dinivîsîn eger pirsê Heval ez bawer nakim pirsê wan tune eger pirs hebin em ê bixwazin. Li ser pirsa jî Eger pirs hebin ya jî diyalog hebe bira ji me re na pirs tune. Eger pirsê girîng hebin em ser wê jî karin çekî vekin. Na wala va Ozan li paşî dibe pirs tune belê. Heye ne pirs? Na na pirs tune tune. Zêdetir serkeftî xwestine belê. Zêdetir okay. Belê, belê. Peki pirsa te heye kek Mîrza? Na pirsa min hebû, min got, min got ji îro pê de va me peymana Lozanê vekir û me li ser xeber da û em bûne ewk. Em niha zanin peymana Lozanê çawa pêk hatiye, kengê dest pê kiriye û heta îro hindik be jî niha xortên me Bakurî jî ya jî ew ê me Bakur jî vî peymanî nas dikin êdî. Kêm zêde nas dikin lê divê meriv ji wan re ew kekî jî bêje yanî ê ku wek cenabê te pisporê vî ew kî ne ji vî pê de dikarin li beramber vî peymanî çi bikin? Ku mafê wan ê wendabûnê, mafê wan ê ku wana tune kiriye, wana tune hesibandiye, nizanim çi kiriye, çawa dikarin ji nû ve xwe bijîn? Vejînek dest pê bikin. Meriv hinek tiştên nû çêbike, dîplomasî meriv têxe pêş. Vêga welatê navnetewî vî îşî kirine. Gereka ew dibêjin hanê sivîlî teasizlî dibêjin ya Tirk. Gereka em hene tiştên nû çêbikin. Mesela hevalek de heval birê de çûn. Yek çû Lozanê, yek çû New York'a. Tiştên nêvsa gereka li Bakur zêde mezin bikin. Vêga Tirk, Kürt zênê wa pir bikin. İnsanê aqilmend gelek in dua de. Em garin tiştên nû vekin. Eger îro em qeweta me, hêza me, çekê me tine be jî hêza me mezin heqê me ye, mafê me hatiye. Mafê me mesane. Em xweyê wî mafî ne. Temamê dinyayê re jî û dagirkerê me re jî. Gereka em bêjin em vê qebûl nakin. Erê Lozanê berê wiha çê bûye. Wê demê de hinek mebûsê me bi şaşî alîkariya we kiribin. Hineka telgrafa ji we re şandibin. Hineka ji we bawer kiribin. We wan xapandin. Erê em wisa bêjin lê îro jî ne wisa ne. Îro jî va dîsa hinekî Kurd aliyê wan dike, hinekî Kurd va demokrasî tîne ji wan re, hinekî Kurd. Belê, neşwe vêga derdê me yê mezin ku em yekîtiyê nikarin çê bikin. Zaf ji hev cuda bine. Vêga dirênim nava medyayê de partiyê me neyartiya hev dikin. Tiştek ecêb e. Çî me heye em neyartiya hev dikin. Miheqeq ê me teva kêmasiyê me teva hene. Lê mixabin meriv neyartiya hev nake hele miletekî wisa bindest be. Pêş perçe be. Yani ew mamoste ew cudabûna di nav Îttihat Terakî de heta îro hê jî di nav civaka Kurd de, di nav siyaseta Kurd de heman cudayetî heye. Kêm zêde hene alikî kêm dibe, yek zêde dibe, yek zêde dibe, yek dinê kêm dibe. Eynî tişt niha jî hê heye. 100 sal e hê ew heye. Ez em ê çawa wî bidine alî kê nizanim. Ê bi rastî vêga meriv dibêje hanî yekîtî yekîtî yekîtî. Bi gotinê çênabe. Nexêr. Lê wextê ku wextê ku meriv li Kurda dirêne yani me ji me ji ber pênc perça bi hev re em me dev ji wê berda. Nava perçakî de meriv ewil yekîtiyê çêbike. Hiç olmasa. Vêga ya pênc perça belkî zehmet be. Pênc dewletê ji hev cuda ne. Lê lê me nava perçakî de başûr. Xwe deh partiyê me hene. Hûn çi ji hev dixwazin? Ya başûr. En ya rewşa we baş ûn in. Berê mezinê me çi digotin? Mal xirab digotin. Em vê bêjin mal xirab deka dawa çi dikin li hev? Çî we heye? Kotana wan li hev asê bûne. Ne ji xwe kekê Bakur mesela Bakur ji xwe girîng e esas mesela mezin mesela Kurda ya Bakur e. Kurdistan hem hejmar hem bi coğrafya ji sê pa du pa Kurdistana Bakurê. Kurdistana mezin ev der e. Belê. Em bê maf mane. Me zimanê xwe hinda kiriye. Em ronakbîr in. Weka dilê xwe em nikarin bi Kurdî axivin. Zarokê me wa tev heliyan. Ev asîmîlasyon cenawarekî mezin e. Belê. Vêga me belkî behs nekir ama di xalek heye di Lozanê de. Xala 38 heya 42 43. Di 39 de xalek heye. Yanî ti heqê wisa mezin nedaye Kurda lê belê balkêş e. Di wê xalê de dibêje her kes bira karibe bi zimanê xwe biaxive, li mehkema îfade bide. Me ew der jî nedîtiye. Rêvebirê Kurda ê ku çûne meclisa Tirka rojekê negotin va ev xal heye çekî bi wê re bi zorî çê bikin. Yanî tamam di hûr de ne weka mafê ew ka ye ev çi ye ev ê eqaliyeta Îseviya ya Yahudiya ye lê belê di hûr de jî hinek tişt heye mumkin e. Li îro li Tirkiyê li Bakur. Va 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 ji bo xalî dewleta Tirkiyê dane mehkemê. Ne em dereng mane. Dereng mane. Ji ku dest pê kî dîsa kare. Em li pêşiya olîtiyê bûne, wate em pêşiya sosyalîzmê bûne. Wê çaxî çima nehate bîra me? Ne, ya bi rastî mahkemê tiştê dernayê. 100 sal bûriye. Lê belê dîsa tiştekî baş e. Gereka meriv tiştekî bike. Ew şaş e meriv ê rast. Yanî gereka em nerazîbûna xwe li her awayî bîne holê. Got tu bisekinî mala xwe rûnê me berê wisa kiriye. Îro tiştekî wisa rehet heye. Kurdê Bakur bila tiştekî tenê bixwazin. Bêjin em dixwazin ji mekteba yekemîn heya jorê em bi zimanê xwe biaxivin. Em başka ti tiştî naxwazin. Ez eva belkî 50 sal ez vê dibêjim. Va polîtîkayê mezin dev jê berdin. Ku em hebin zimanê me hebe wekî din ha wekî din proje belê proje wisa hene lê mixabin em nikarin bînin ba hev. Proje wisa hene. Hene wext derbas dibe yanî emrê me wa ez nifşê 68 me wextê dema me de ji sedî not heya em neşûna dibistanê em Tirkî nizanbûn. Belê te wisa. Xêra xwe dere em vegeriyana em îro li wir bûna. Vî 50 salî de herkes pêş ve çûye em paş ve çûne. Yani em komputerê tamam me ne lê belê min zimanê xwe ji bîra kiriye. Min ji bîra nekiriye zarokê min ji bîra kiriye. Zarokê min ji bîra nekiriye neviyê min ji bîra dike. Em ji berê me bêjin zimanê me hebûna me ye. Lê mixabin Kurdistana Bakur de ziman her tiştî girîngtir e vêga. Ya yekemîn ew e. Çünkü wextê ziman hinda dibe tu miletekî din dibine weka hev. Divê de tabi em meriv bêjî bêje Tirkiye serkeftî ye. Tirkiye Tirkiye serkeftî. Divê de serkeftî bûye. Wa me helandiye wekî Tirk. Ha tiştekî rast e ne rast e. Ahlaqiye ne ahlaqiye. Miletekî mezin, miletekî din dihelînî koçber dikî ji Erzuromê ji Bedlîsê Wanê dibî Anatoliyê dihelînî ê din mala wî de dibistana rastî ev heqsiyeka mezin e. Lê belê dîsa jî em ê gazinê xwe ji xwe bikin. Ciwanê me, rêberê me, serokê me, ronakbîrê me gereka vana zanibin. Gereka ji hev fam bikin. Em bi hev godarî nakin. Sibê heya êvarê em bi hev re şer dikin. Bi hev re şer dikin. Şerê xwe gerek em derva re bikin. Kurdê Bakur pir bihêz in. Hêzeka mezin e. Hatta îro ya dîtine vê vê çax gereka îro ideolojiya û olîtiya meriv paş bihêle. Qîmetê zimanê xwe zanibin. Îro çanda Kurdî, zimanê Kurdî dünyayê de belkî nava daha de ye. Gerek em li dora vê vegerin. Em li dora vê bigihîjine hev. Em li vir bicivin. Em li dora çanda xwe û zimanê xwe bicivin. Ciyekî din em li polîtiyê ne mimkün em bicivin. Nav me de Êzdî hene, nav me de Zirbaş hene, nav me de Sunî hene, nav me Erebî hene. Vî awayî nabe yek. Ama bi ziman û bi çandê meriv dibe yek. Bi stranê xwe em dibine yek. Bi govendê xwe em dibine yek. Yani bi rastî encamê ez karim va bêjim. Dilê me dêşê. Em dixwazin gotinê min zêde zêde ji bo Kurdistana Bakur e. Ya Kurdistana Bakur pirsgirêkê hew xane diçe êrîşa dibe yê başûr yê katil ewil xwe birêne. Rewşa ême İranê xebateka pir hêja hebû li İranê yani Rojhilat. Belê. Ew weka em dibînin ew jî wê derecê kêm kiriye. Bi rastî barê me giran e, derdê me mezin e. Dîroka me dîroka bi êş e. Lê belê mafê me maf e. Ev tiştekî gereka meriv qîmeta wî zanibe. Ev maf temamê dinyayê gereka qebûl bike. Ev maf mafê me ye. Miletê ku weka me Divê em bi wan bidin qebûlkirin. Eger na wana rehet in qe jî naxwazin serê xwe biêşînin. Yanî ji berê çi digotin zarokê ku negirî kes şîr nade. Ji ê me tiştek wê demê de me nexwest me şaşî kir. Vêga ew pirtûka min de min çi gotiye ji 18 heya 23 Tirkî hatiye nivîsandin. Kürtlerin aldanma ve aldatılma yılları. Dûrê me henda kirî. Vêga em dibêjin Lozanê. Beriya Lozanê me henda kiribû. Wextê ku em çûne çûne vêga wextê Sewrê de me me ser qîmeta Sewrê me ne negirt. Eger ku Sewr bi ser ketina ê tiştekî din çê bûna. Wê hingê gelek ronakbîrê me serekê me li ber Sewrê derketin. Yani şaşiya me ye. Em hatine xapandin. Û daima jî çêbûye. Bediüzzaman çi dibêje? Kürt naxapînin fakat têne xapandin. Ama bir avay nabe. Gereka em jî hişyar bin. Yani eğer îro ji hatine xapandin ji vir wiha dem nêne xapandin. Ji vir wiha dem nêne xapandin dîsa em ê ne tişta bi ser bikevin zêde heqê me ye çünkü. Mafê me ye. Belê kek Mîrza. Belê belê mamoste te gotibû saetekî me 12 deqê din jî lê zêde kir bû saet û 12 deqe. Divê paşê de min derdê xwe biçekî. Em mecbûr em ê derdê xwe jî bêjin her gav ku em bikaribin dermanê wî jî bibînin ne ku em hema behs bikin û derbas bin. Ez dibêjim mala te ava gelekî spas. Eger hebe gotinê te dawiyê em bigirin û paşê jî ez ê dibêjim ji te re dibêjim bi rastî va bernama zêdetir naxwazim têkevimê zêdetir nivîsandin ê min hene bi rastî na xebatê min ser wê yekê ye û bi rastî nivîsandinê li gorî axiftinê zêdetir ez karim bikarbînim lê dîsa jî ev îmkaneka baş e dengê me diçe hine însan gelek diçe gelek belê her çend mamoste her çend tu nexwazî jî em ê car car te bînne van ekrana em ê te bidine xeberdan ji ekrana re ez nehêja me Na na hêja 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 em em memnûn in pê qayil in û ez bawer dikim beşdarê me jî pê Silav û rêzê xwe dişînim. Belê beşdarê me jî pê qayil in û em gelekî spasê cenabê te dikin û hêvî dikin ku em carekî din di van bernameyê hem ê bêjin panoramayê de û hem jî bernameyê me yê taybetî de em ê carna cenabê te gazî bikin ji bîr û boçûnên te sûdê werbigirin ya jî faydê werbigirin û belê bînerên Çarpel Medya em hatin dawiya bernama xwe em carek din spasê we beşdara dikin ku heta saet û nîvekê hûn bi me re ne mala we ava her hebin hûn bizanbin dê bernamê me berdewam bin û ji nêzîk ve em ê Programên Çarpel Medyayê de hinekî guhertin jî çê bikin li hêviya me bin û car din gelekî spas. Spasê hevalê xwe yê rejiyê jî dikim û spasê car din cenabê we hemiya dikim. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.